Ragihandina rejîma Sûriyê ragihand ku rejîma Sûriyê komîteke hemahengiyê ji bo kar li ser vegera penaberên Sûriyên ku li Ewropayê dimînin bikin, ava kirin. Ajansa Nûçeyên Sûrî Sana ya bi ser rejîma Sûriyê ve ragihand ku Encûmena Wezîrên Sûriyê di civîna xwe de li ser pêkanîna desteyeke hemahengiyê ji bo vegera penaberên Sûriyê li derveyî welat erê kir ku ev komît bi serokatiya Wezîrê Rêveberên Xwecihî Hisên Mexlûf e. Ev deste bi riya komîtên xwe wê di dema bê de peywendiyê bi welatên heval re bike ji bo pêşkêşkirina hemû alîkarî û asankariyan ji bo vegera hemî penaberan ji bo bajar û bajarokên xwe. Pêkanîna vê desteyê wekû tekeziyekê ye li ser serkeftina rejîma Sûriyê di krîza Sûriyê de. Înca rejîm hewl dide hemî penaberan vegerîne Sûriyê û ewlehî û xizmetguzariyan vegerîne wekî beriya destpêkirina şoreşa Sûriyê. Ev gav tê piştî axaftinên serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed beriya demekê ku yek ji arkên rejîma Sûriyê dema bê de vegera penaberên ku ji ber şerê Sûriyê reviyabûn. Her wiha ev yek tê piştî destpêşxiriya Rûsyayê derbarê pêwîstiya vegera penaberên Sûriyê û giringiya hemahengiyê di navbera hemî aliyan de ji bo vegera penaberan. Mosko beriya çend rojekî pêşniyara amadekirina çend grûpan li welatên Urdun û Libnan ji bo vegera penaberan pêşkêşî Amerîkayê kiribû. Ku karê wan grûpan vegera penaberên Sûrî ji bo deverên ku hatine kontrolkirin ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve di sala 2011 ve piraniya xelkên Sûriyê berê xwe dan welatên derdora Sûriyê yan welatên Ewropî ku bêhtir ji 5 melyon û 600 welatiyên Sûrî penaber bûne.